Ji destpêka damezrandina Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan yekê hezêrana sala 1975 de li paytexta Sûriyayê Şamê bi pêşengtiya Mam Celal û hinek hevalên wî her dem ev partiya xemxurê her çar perçeyên din ji Kurdistanê bû û fikir û ramana netewî di armanca wê sereke de bû. û di dema damezrandina yekemîn Partiya Siyasî Rojavayê Kurdistanê di sala 1957 de roleke giringiya Mam Celal di damezrandina vê partiyê de hebû. Yekîtî Niştimanî Kurdistan wek hêza Kurdistanî timî li xwe dinerî. Wî hewayî jî xebat dikir, kar dikir. û bi taybet şexsê Mam Celal rolek wî Kurdistanî gelekî gewre hebû, gelekî giring hebû. Ne tenê li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Tirkiyeyê, li Kurdistana Îranê, li Kurdistana Sûriyeyê, pêşî li Kurdistana li Rojava, Kurdistana Sûriyeyê destpêka damezrandina partî rola Mam Celal rola gelekî giring bû piştgiriya kesên bi partî damezrandin. Mam Celal hetanî roja talî jî her ew xema wî hebû kulî giçlok alîkariya tevgera siyasî Kurdistanî bike li hemê perçeyê Kurdistanê. Mam Celal şexsiyetek ne tenê ji bo Kurdê Iraqê gelek şexsiyetek gelek karîzmak wî gelek bilind hebû, rolek wî siyasî gelekî gewre û mezin hebû. Mam Celal ser mistewa asta Iraqê, ser asta rojhilata navîn rolek wî gelekî mezin hebû di nav tevgera azadîxwaz di mentiqê de her wiha di tevgera siyasî de rojhilata navîn. Yekîtî Niştimanî Kurdistan berdewama di siyaseta xwe ya netewî de ku piştgirtiya mafên gelê Kurd û tevgera wî siyasî li her çar perçeyên Kurdistanê dikir. Bêyîgo wan nerînê xwe ferz bike li ser tevgera siyasî Kurdistanî. Ev jî xweşdiyar bû bi destpêka grîza Sûriyayê sala 2011 de û ragihandina rêveberiya xwe ser Rojava ku Yekîtî Niştimanî Kurdistan hemû derfetên xwe xistin bin xizmeta gelê Kurd û tevgera wî siyasî de. Berê her tiştî salvegera damezrandina Yekîtiya Niştimanî Kurdistan li tevayî gelê Kurd û li taybetî jî li gelê me li başûr pîroz dikim. Hêvî dikim gavnehîn bîtir, gavnehîn pêşketîtir kanîbe bavêje ji bo tevayî gelê Kurdistanê gelekî giring e. Em ji bîr nekin jî Yekîtî Niştimanî Kurdistan armağanê Mam Celal e ji bo gelê Kurd bû. Hemû wî bi bîr tînin em serkeftinê jê re dixwazin. Yekîtî Niştimanî Kurdistanê bi rastî di tevayî Kurdistanê de roleke gelekî mezin lîst ji rêya ku damezrandinê dixwaze bira li başûr be yan jî destkeftê hana ku li Rojavayê Kurdistanê destketine û gelekî li tevayî Kurdistanê jî gavne gelekî giring avîtin. Hema bi taybetî em li Rojavayê Kurdistanê em gelekî bi vê tiştî hesiya. Yekîtî Niştimanî Kurdistan şi wan partiyên sereke ne li başûrî Kurdistanê û xwedî roleke giring e li ser asta Kurdistanê û Iraqê. Xwediyê damezrandina vê rêbazê Mam Celal e. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.